Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Rabbê alemê Ezze ve Celle re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derida, Sultanê Gula, Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbê alemê Ezze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re, rehmeta Rabbê alemê li ser ferdê mirî ummeta Hezretî Muhammed gişkiya re bi înşellah. Musulmanê ezîz, em jiyana Pêxember aleyhî selatu ve selam bi we re pare vedikine. Em ketine beşta 22 ya, beşa 22 ya, yanî bölüma 22 ya em dikê behsa heyata Nebiyê Muhterem aleyhî selatu ve selam bikine înşellah. Musulmanê ezîz, Pêxemberê me pê îman kirî, Hezretî Muhammed hîcret kir, hate bajarê Medînê. Li bajarê Medînê ye me di beşa di da, di bernama di da, di bölüma di da me got ku aleyhî selatu ve selam ku hate bajarê Medînê heft tişt çêkirin. Ew tiştana çêkirin Yesrîb bi wa her heft tiştana bû Medîne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re menzîlek çêkir, malek çêkir, semedê musulman îbadetê xwe kaniwin li arekê li ba hevdu bikin, mescîdek çêkir, mizgeftek, camiyek. Pêxember aleyhi salatu ve selam ji bona ku musulman kaniwin aqilê xwe înşa bikin, fikirê xwe goreyê Quran û sunnetê îhya bikin, li teniştê wê mescîdê rewû mektebek, Sufa, mekteba Sufayê ava kir. Aleyhî selatu ve selam pêxemberê me di navê sehabiya de biralixiyek çêkir, xelkê bajarê Mekkê û ehlê bajarê Medînê bi hevdu re kirine bira. Aleyhî selatu ve selam pêxemberê me vêca rabû ji musulmana re li bajarê Medînê çarşiyek ava kir. Pêxember aleyhî selatu ve selam got çarşi jî ava kir, ya şeşa vêca pêxemberê me rewû eskerî çêkir. Yanî eskeriya bajarê Medînê çêkir, vêca pêxemberê me aleyhî selatu ve selam got va her şeşana çêkirin ya hefta ana yaseke yazili çêkir. Ji 52 madda olişmîş dibû. Ana yasa jî çêkir got va her heft tiştana bi destê pêxemberê me hatine çêkirin aleyhî selatu ve selam bajarê Yesrîbê, Yesrîb me'na xwe şûneke neyxweş e, ew şûna neyxweş kire bajarê medeniyetê, heya roja qiyametê jî alem dikê bi Medîna Hezretî Muhammed va binêrê, ka çawa Yesrîb dihone Medîne dikê ji bajarê Hezretî Muhammed fehm bikiye. Aleyhî selatu ve selam mîraseke mezin ji bona mirovatiyê semede însanlixiyê berda. Yesrîb bû Medîne. Aleyhî selatu ve selam pêxemberê me li bajarê Medînê heya herba Bedîrê di nav milletê bajarê Medînê de hekem bû. Bajarê Medînê nifûsê xwe 10,000 bû, 6,000 Ereb bûn, Erebê muşrik hebûn, 4,000 Yahûdî bûn. Pekî nifûsê musulmana di nav vî 10,000 de çiqasî bû? Sedî deh bûn. Yanî sedî deh. Got 10,000, got 10,000 Muşrîk û Yahûdî hene se ji vî deh hezarî hezar musulman in. Yanî 10% nifûsê bajarê Medînê ji musulmana tê çêkirine. Sedî dehê xwe musulman in. Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam heya herba Bedîrê di nav bajarê Mekkê de, di nav wî milatî de hekem bû, hekem. Got çûne herba Bedîrê ji herbê vegeriyan hatin, Vêca Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam bû hakîmê bajarê Medînê. Heya herba Bedîrê hekem bû, ji herbê vegerê hat bû hekîm. Got di hekemlixiyê de tewazûyê xwe, însanetlixiyê xwe, musulmanlixiyê xwe, mirovatiyê xwe, başiyê xwe, qenciyê xwe got çi to bû se? Edaletê Pêxemberê me wexta got hakem bû got çi to bû se? Bû hakim dîsa eynî dewam kir. Yanî nego heya duh pêr ez hekem bûm, tiştek di nav destê min de tune û ez hîro bûme hakim, bûme reîs, bûme başxan, bûme serokwezîr, hîro benê hikûmatê, benê dewletê, benê quwetê, qudretê tev kete dest min, ez çito bixwazim karim werga bikim, edaletê ji nav destê xwe berdim, negot Pêxember aleyhî selatu weselam. Ji. Ji dewlet başxaniya re bû örneg, örnegê tewrî mezin, mîsala tewre mezin, hakim dikê çito bo wê ye. Yanî emîrê misilmana dikê çito bo wan e, ewa rawere temamê emîrê misilmana kir Pêxember aleyhî selatu weselam. Heya heya herba Bedîrê wekê min gotî hekem bû di nav miletê bajarê Medînê de. Eleyhî selatu weselam hicret kirin, hatine bajarê Medînê, mescîda xwe ava kirin, Mescîdî Nebevî, li Mescîdî Nebewî xutba sifteh hate xwendin, got kî ye herê vê bîrê hanê li hember kirînê cennetê ji xwedî bîrê bikirê, Hezretî Osman çû ew bîra kirî hanî, ew bîra. Hibayî dînê Îslamê kir, xizmetê misilmana re tehsîs kir Hezretî Osman, Mescîdî Nebewîyê xutba sifteh hate edakirin. Roj li ser roja re derbas bûne, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojekê misilman gî li li mescîdê kom bûne, dikê bi misilmana re îstişare bike, îstişare. Temelê dewletê li serê sê tişta tê avakirin, tewhîd, edalet û meşweret yanî îstişare. Îstişare dikê bike Pêxember aleyhî selatu weselam. Gî li wê derê kom kirin bi wan re îstişare dikê. Dibêjê demê azanê wexta ku dema ku wexta nimê ketêkê em çito zanwin wext wexta nimê ye. Bi sehabî xwe re îstişare dike, her yek tiştekî dibêje. Hinek dibêjin ku ya Resûlallah eynî nolê xirîstiyana li ser camiyê em zengileke xwe deynin çaneke xwe wextê ku wexta azanê ketêkê ji me yek bira rawê lêxê bike lînge lîng em zaniwin ku dem dema azanê em li mescîdê kom biwin. Pêxember aleyhî selam got na. Yekî digot ya Resûlê Xweda em ê rawne ser dereke bilind e Arekî şên vêxine ku ar şên bû, gur bû, geş bû, misilmana bi êrva nihêrî ê zaniwin ku wexta nimêjê em ê werine nimêjê. Hineka got ya Resûlê Xweda em ê ji hestiyê deva pîpika çêkin, pife pîpika kin. Demê ku wext bû wexta nimêjê em ê pife pîpikê kin. Misilmane li camiyê kom bûn. Her yekî fikreke xwe got, Pêxemberê Xwedê ji we fikrana gişkê re got na, belawin, Xwedê ye qapiyekî xêrê li me veke înşellah. Sehabî bela bûn, hineka wexta nimê dikê çito werê bêlikirine ew tişta ji xwe ra kirine derd, yanî azana Muhemmedî ji xwe ra kirine derd, wexta nimêjê ji xwe ra kirine derd, li ser wî derdî jî ketine nav ciya, li ser wî derdî jî dikê rakevine. Ey misilman vê rind zaniwe ku tu tiştekî ji xwe ra bikî derse, Wellehî Xwedê ye derdî te derman bikê. Em tişta nizan ji xwe re bikine deride. Tu bike derd, binêre Xwedê jî wî derdî te di xewnê de rawere te kêye. Du sehabiya yek Ebdullahê kurê Zeyd e, yek Umer îbnul Xetab yanî Hezretî Umer e. Ji xwe re kirine derd, li ser wî derdî jî raketin, Ebdullah îbnî Zeyd xewnê de şexsek dî. Kincê kincê kesk Libasê kes ke li ser in, hate ba Ebdullahê kurê Zeyd, çaneke di dest xwe. Ebdullah got wê çanê di dest xwe de bide min, wextê nimêjê hat ez lêxim, bira misilman zaniwin dem dema nimêjê ye. Wî şexsî ew çana, ew zengila ji destê xwe çek kir, got were ez tiştekî din î ji vê xweştir nîşa te bidim rawere te bikim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedû en la îlahe îllallah, Ew kelîmên, peyvên şêrîn, kelîmê azana Muhemmedî ji Ebdullahê kurê Zeyd re got, eynî wê xewnê Hezretî Umer jî dikê di xew de bimînê. Dem dema wexta nimêja sibê ye, Ebdullahê kurê Zeyd zû berî giya tê tê camiyê, tê mescîdê, ez Pêxember aleyhîsselam biwînim, vê xewnê xwe bi Resûlê Ekrem re pare vekim. Pêxemberê me dî got, Ya Resûlê Xweda, hal û mesele vayê min di xewnê xwe de tiştekî wisa dî. Pêxemberê Xwedê got, Temam, Ebdullahê kurê Zeyd, va xewna Xwedê re were te kiriye, va kelîmê ji te re hatinî gotin, dikê kelîmê azana me wine, îşareta wexta nimiya me wê ye. Got, û dikê yek rawê azanê bixwînê ye, di tarîxa dînê Îslamê de cara sifteh azana Muhemmedî dikê were xwendine. Kî dikê azanê bixwînê ye? Hezretî Umer jî xwe gehîştan dikê, Ya Resûlê Xweda min jî xewnek dî. Ya Umer, berî te jî hineka va xewna dî, Xwedê ji te jî razî wê, bi te jî Xweda Ezze we Celle va xewna tam tesdîq kir got, Ama berî Hezretî Umer, Ebdullahê kurê Zeyd ew xebera da. Pêxember aleyhî selatu weselam. Ji Ebdullahê kurê Zeyd re em dibêjin ku sahîbul ezan yanî xwediyê ezanê. Azan di xewna wî de hate dîn. Yanî kelîmê azanê ji me re kê derê hatine? Win ji vê derê fehm bikin. Li ser xewnê Hezretî Umer û Ebdullahê kurê Zeyd ew peyvên şêrîn kelamê azanê ketine dînê me. Eleyhî selatu weselam bi çavê sehabiya ve nihêrî. Sehabiyê dengê xwe yê bilind, dengê xwe yê xweş di dilî xwe de dibêjin ku Resûlê Ekrem e, aniha bane mekê, me rakê em ê azanê bixwînin. Pêxemberê Xwedê li derê dorê xwe dinêrê, çav li Bîlalê Hebeşî dikevê. Teale bî cîwarî ya Bîlal, hele ka were ba min ya Bîlal. Bîlal hate ba Pêxemberê Xwedê, Bîlal here ser camiyê azana Muhemmedî bixwîne. Şeref dike şerefa Bilêl bê ye. Di tarîxê Îslamê de cara siftih li bajarê Medînê, li bajarê Mekkê, li bajarê Şamê, li bajarê Filistînê dike Bîlalê Hebeşî azana Muhemmedî bixwînê ye. Bîlalê Hebeşî rewû ser Mescîdî Nebewiyê deng bi azana Muhemmedî kir. Ew kelamê mibarek ji devê Bîlalê Hebeşî derketin, azan kete dînê Îslamê. Pekî Pêxember aleyhî selatu weselam çira Ar qebûl nekir, ar arê mecûsiya û çima çan qebûl nekir, çan çana filla û a xirîstiyana û çima got gerek dînî me benzemîşe va dînana newê ê me fexliwê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ku misilmane benzemîşe yahûdiya xirîstiyana ehlê kufrê nebêye. Misilman ê benzemîşe tu kesan newêye, semede wê îbadetê misilmana jî ê benzemîşe îbadetê wan newêye. Misilman e di riyê wan de nemeşê, misilman e ehlaqî xwe nolê ehlaqê wan nekêye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi qebûlnekirinê wa tiştana vê mesajê didê me. Ama hîro em bi halî misilmana ve dinêrin, misilman özenmiş e halê kufrê diwê. Em çito xwe nolê wana bikin? Pîrekê me dibêjin ku em çito nolê pîrekê kafira bûn, gêncê me dibêjin ku em çito nola gêncê ehlê kufrê bûn, nola gêncê Ewrûpê bûn. Em xwe benzetmişe tu kesî nekin. Mîrasa Îslamê ye mezin e di nava destê me de ye. Xweda Ezze ve Celle Îslam kiriye nasîbê me ye. Wellehî şerefa tewre mezin Îslam e. Urf û edetê Îslamê, qaîde û quralê Îslamê ji yê her dînî, her medeniyetê, her kesî, her sîstemê, her îzimê wellehî bîllehî çêtir e. Bira em qîmetê dînê mubîn, dînê Îslamê zanibin înşellah. Di tarîxa Îslamê de cara siftih azana Muhemmedî hate xwendin, misilmana nimêja xwe eda kir, wir û pêva hêdî her roj her roj pênc wexta Azana Muhemmedî tê xwendine azana Muhemmedî. Binêrin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku li bajarê Mekkê û heya şeva ku rewû Mî'racê rojê du wext nimêj dikirin. Paşê nimêja şevê kete heyatê Pêxemberê me yanî nimêja teheccutê aleyhî selatu ve selam Pêxemberê me şev jî radiwû ya du rikat ya çar rikat ya şeş rikat ya heşt ya deh ya danzdeh ya jî sêzdeh rikat nimêja şevê nimêja teheccutê eda dikirin. Heya ku aleyhî selatu weselam rawû şeva mî'racê sê wext nimêjê dikirin misilmana du wext ferz bûn wextek jî sunneta Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi wesellem bû. Rawû mî'racê pêxemberê me Xweda Ezze ve Celle li Mî'racê hediyeke pir e mezin da Nebiyê Muhterem, ew hediya, hediya nimêjê û pênc wext nimêj bû. Pênc wext nimê li ser Hezretî Muhammed û ummeta Hezretî Muhammed bû ferz. Pêxemberê me hate jêr, nimiyê xwe yê ferz çend rekat bûn? Nimiyê siwê û nimiyê muxurbe ne tê de. Ê siwê zaten ferzê xwe di rekat in, nimêjê muxurbe, mexrîb, jî ferzê xwe sê rekat in. Evene ne tê de. Nimêja nîvro, Nimêja esr, nimêja îşa. Pêxember aleyhî selatû weselam ferzê van du rekat dikirin. Yanî heya ku hate bajarê Medînê, du sala li bajarê Mekkê, sala dew yeka da rewû hîcretê, heya sala sêzda li bajarê Mekkê ma, du sala Pêxember aleyhî selatû weselam ku pênc wext nimê dikirin, nimiyê mexreb, nimiyê muxurbe ne tê de, ferzê xwe du rekat û du rekat dikirin. Hûn fehm dikine ne werge gotinê min dikê ferzê nimêja nîvro bike çend ferz in? Du ferz in. Ferzê nimêja esir du ferz in. Ferzê nimêja eyşa du ferz in. Nimêja siwê du ferz in. Ferzê nimêja mexreb sê versin, sê ferzin. Pêxember aleyhî selatu weselam hîcret kir hate bajarê Medînê, li wê derê Mescîdî Nebewî hate avakirin. Medîne bi hatinê misilmana bû bajarekî xweş. Pêxember aleyhî selatu weselam li wê derê qaîde û quralê Îslamê danîn. Nihêrî ku li vê derê memleket memleketekî xweş e, misilman li bajarê Medînê gehîştine rehetiyê. Ji bin zulmê wa zalimana xelas bûn, li Medînê ketine nav rehetiyê. Eleyhî selatu weselam jî got ku, Madem li Medînê em ketine nav rehetiyê, Xwedê li me hate keremê, em jî du ferzê xwe bikine çar ferza, bira va jî, bira va jî îşareta şikra me wê, îşareta hemda me wê. Em şikur bikin ji Rebbê alemê re, îşaretê şikurê jî bi beden tê kirin, em du ferzê xwe bikine çar ferz. Li bajarê Medînê eleyhî selatu weselam du ferz nimê dikê çar ferz nimê ye. Yanî nimêja nîvro, nimêja esir, nimêja eyşa, yasiya li bajarê Medînê diwine çar ferz e. Berê du ferz bûn. Pêxember eleyhî selatu weselam nimêjê xwe çar ferz kirin. Vêca sunnetê rewatib em diwêjin. Sunnet sunnetê muekkede. Bi berî nimê piştê nimê yanî berî nimiyê ferz Piştê nimiyê ferz Pêxember aleyhî selam vêca rabûn nimiyê rewatib sunnetê rewatib eda kirin. Va bîlgiya jî min hez kir ku hûn bielimin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Medînê ye. Tabî misilman dikê herine Bedîrê, darine Bedîrê, ji Bedîrê vedigerin tên. Dew heft mehene misilman hatine bajarê Medînê ye. Dew heft mehene. Dew heft mehene li bajarê Medînê ne. Sehabiyek wefat dike navê xwe Bera îbnî Ma'rûr e. Pêxember aleyhî selatu weselam darê mala Bera navê kurê xwe Bişîr e. Bişîr pêxemberê Xwedê û sehabî li mala Bera taziyê rûniştine. Li wê derê ne wextê nimêjê dikevê kê yanî îxtilaf heye ya nimêja nîvroy ya nimêja îkindi nimêja esir e. Ku wextê nimêjê dikevê kê pêxember aleyhî selatu weselam radiwê di mala Bera rehmetî de dikê nimêjê bi cemaet eda bikê. Li ser nimêjê disekinin, du rekat nimêjê xwe dikin, ku du rekat nimêjê têne kirin, Cebraîl aleyhî selam ayetê sûreyê Baqara de nazîl dikê li ser nimêjê. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem berî xwe dayê Mescîdî Aqsayê yanî Filîstînê ye. Heya wê rojê dew heft mehene hatine bajarê Medînê, berê xwe didine Filîstînê, Mescîdî Aqsayê nimêja xwe eda dikine. Li mala Bera îbnî Marûr sehabiyekî xelkê ehlê Medînê ye, aşiqê Ke'bê ye, aşiqê Mekkê ye, li mala wî ye. Xuda Ezze ve Celle li malê wî dikê hediyeke mezin bidê misilmanayê. Li ser nimêjê Cebraîl aleyhîsselam ayeta sûreyê Baqara nazîl kir di dilê Hezretî Muhammed de. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem li ser nimêjê berê xwe viz kir, berê xwe da Ke'bê yanî berê xwe da Mekkeyî. Mek, Mekke yanî berê xwe da Beyta Muqeddes, Beyta Rabbê Alemê Ezze ve Celle, Mekke-î Mukerreme. Li ser nimêjê tam berî xwe viz kir, 180 dereceyî Pêxember aleyhî selatu ve selam viz diwê ye. Pekî çawa viz diwê ye? Ma di ciyê xwe de viz diwê ye, ciyê xwe de viz nawê ye. Gava radinê ye, gavê xwe ranan, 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 a niha li vê derê pêş sehabiyayê, vêca li dorê sehabiya re viz bû, Teve jina û teve mêra sû yeke sehabî li pişt pêxemberê me nimêjê dikine. Bi nigê xwe raye erdê xistin, meşiya, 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 çû li pişt sehabiya sekinî. Sehabî jî gî di şûnê xwe de viz bûn, berê xwe dane pêxember aleyhî selatû weselam, her di rekatê nimêye dijî berê xwe dane Ke'bê, Mekke-î Mukerremê, wisa nimêja xwe eda kirin. Li wê derê Xweda Ezze ve Celle li misilmana hate keremê, tim dilê misilmanê şil bû, mişîka te'nê xwe misilmana dikir, digotin ji misilman re digotin win diwêjin dînekî me hey ama dînê we qulbê xwe jî tune, win berî xwe didine Mescîdî Aqsayê îbadetê xwe werga dikin, Xweda Ezze ve Celle bexşîşeke mezin da misilmana. Li misilmana hate keremê, misilmana li ser nimê rewû berê xwe da Mekke-î Mukerremê da Ke'bê. Wir û şûn va jî heya roja qiyametê Ke'ba misilmana dikê boyê Mekke-î Mukerremeyê. Li wê derê li wê mala mibarek. Paşê semedê ku nê bîrkirin li wê derê niha camiyek çêkirine. Ji wê camî re em dibêjin ku Mescîdî Qibleteyn yanî camiyê du qulbê xwe heyî. Du qulbê xwe ne. Binêrin niha ez jî li camiyê me ez di mîhrabê de me bi we re xeber didime, diaxivime ev e mîhrabe mela ye. Îşa van van mîhraba çi îşaretê didê me? Dibêje ku qulbeyî wa de ye. Eynî mîhrabeke nolê vê mîhrabê li Mescîdê Qibleteynê li ser dêri jî heye. Li ser qêpi eynî mîhrabeke biçûk, mîhrabeke çûçik çêkirine, semedê ku ew xatira mezin li wê derê nêvendakirin ku misilmana pê va nihêrî ew roya, ew roja werê nav aqilê misilmana. Li wê derê Mescîdê Qibleteyn Camiya xwediyê du qulba hate çêkirin. Misilman radibûne tabî li ser Mescîdî Nebewî Bîlal Hebeşî azanê dixûnê ye, azana Muhemmedî tê xwendine, kêfê misilmana xweş e, misilman li bajarê Medînê ne, rojê pênc wext nimêjê xwe di Mescîdî Nebewîyê de li pişt Hezretî Muhemmed Mustafa eda dikine, xwe ji kesekî ve naşêrine, ji kesekî natirsine, misilman li bajarê Medînê gehîştine rojê rehetî ye. Rokê Bîlal Hebeşî li Mescîdî Nebewî azana siwê dixûnê ye, ku azan xelas diwê, Pêxember eleyhî selatu weselam sunnetê xwe li mala xwe eda dikê, paşê derbase mizgeftê camiyê diwê. Va jî sunneta pêxemberê me. Eleyhî selatu weselam pêxemberê me diwêjê di hedîseke xwe de, Diwê malê xwe nolê tirba, nolê gora, nolê goristana, qebristana mekin. Malê xwe nolê tirbê miriya mekin. Çito ya Resûlallah tirbê miriya? Malê ku tê de nimê nê kirin ew mala nolê tirbê miriya ye. Maleke ku tê de nimê nê kirin se ew mala tirbe, tirbe diwêjê pêxemberê Xweda. Semede wê jî nimêjê xwe yê sunnet, sunnetê rewatib li mala xwe eda dikê, sunnetê beriya nimêjê li mala xwe eda dikê, paşê derbase camiyê diwê. Malê xwe, mekanê xwe ji nimêjê mehrûm nêlê. Ku malekê de nimêj werê kirin se, bereket dikevê nav wê malê. Eleyhî selatu weselam sunnetê xwe tim li mala xwe dikê, paşê derbase camiyê diwê. Ê misilman di hundir camiyê de sunnetê xwe dikin, hêviya pêxemberê me ne, Resûlê Ekrem dikê werê têkevê camiyê, ama wext sera derbas wê pêxemberê Xwedê nehat, wexta nimêjî dikê derkevêye. Bîlal Hebeşî dibêje ez herim binêrim ecebe Resûlê Xweda çi bîye. Tu serî xwe dirêje pencerê pêxemberê me dikê, dinêrê ku eleyhî selatu weselam di xew de mayê. Bîlal Hebeşî qêmîşe pêxemberê me nakê, dikê Resûlê Ekrem çito hişyar bikêye, çawa dikê Resûlê Ekrem ji xew rakêye. Çi dibêjê Bîlal Hebeşî, serê xwe dirêje pencera teqa pêxemberê Xwedê kiriye. Serê serê xwe nêzîke teqê dike, nêzîke dêrê dike. Es-salatu xayrun minen newm dibêje û Resûlê Ekrem bi xwe dihisê. Ku xwe dihisê Bîlal Hebeşî hinekî fedî dike. Hema di rivê camiyê Pêxemberê Xwedê destmêja xwe dîrê, sunnetê xwe dike, derbase camiyê diwê, çavî xwe li Bîlal Hebeşî digerêye. Diwê ew kî bû? Got, Es-salatu xeyrun minen newm. Bîlal Hebeşî fedî dike, diwê min tiştekî yalîş kir. Ma haşa Pêxember aleyhîsselam, ma tu nizanê nimê ji xewê xêrtir e? Min hedsizi kir, min got ku ya Resûlê Xweda nimêj ji xewê xêrtir e. Min çira kelîmeke din nego, min çira va kelîma got. Ma Pêxemberê Xwedê nizanê nimêj, nimêj, nimêj ji xewê şêrîntir e, nimêj ji xewê xêrtir e. Pêxemberê Xwedê zaten vê kelîmê zanê. Min çima va kelîma ji Pêxember aleyhîsselam re got? Ewa fedî dike, serî xwe bere ber xwe dide, aleyhîsselatu wesselam dibêje ku, Ew kî bû ku Es-selatu xeyrû minen-newm? Bîlal Hebeşî diwê ya Resûlê Xweda ew ez bûm, min got Es-selatu xeyrû minen-newm, ya Resûlallah qusûrê min af bike. Bîlal, Xwedê ji te razî bê Bîlal, te kelîmeke pir a xweş got Bîlal, te hundirê min honik kir Bîlal, Xwedê ji te razî bê Bîlal dibêje û vê kelîmeyê xwe yê xweş got tu kîja rawî nimiya siwê, semede nimiya siwê got te dikê azana Muhemmedî bixwenda, Vê peyvê şêrîn, vê kelamê xweş têke di nava azanê, nimiyê siwê vê kelîmê bixwîne ey Bîlal. Bîlal dibêje pêxemberê Xuda wê rojê şunda Bîlalê Hebeşî ku kîjan royê rawê ser Mescîdî Nebewiyê azana siwê azana Muhemmedî bixwînê se dibêje ku Es-selatu nimê xeyrun xêrtir e mîne newm ji xewê ji raketinê ji xewê şêrîntir nimê xêrtir e. Bîlalê Hebeşî vê kelîmê dibêje Misilmanê ezîz Wellehî bîllehî nimê ji xewê xêrtir e, nimê ji xewê şêrîntir e. Xweda Ezze we Celle li ber dilê me pênc wext nimê şêrîn bike înşellah. Dewr dewra bajarê Medînê ye. Eleyhî selatu we selam hate bajarê Medînê. Bi hatinê Nebîyê Muhterem eleyhî selatu we selam Yesrîb bû Medîne. Hîro em hesrete Medîna ne. Em hîro nikanin bajarekî misilmana, welatekî misilmana rawere hevalekî xwe kin, rawere şexsekî ehlê kufrê kin, xirîstiyanekî kin, yehûdî kin. Wellehî va bajara bajarê misilmana ye. Hele were li bajarê misilmana binêre. Hîro bajarê me yê Wanî tune ne. Îro Medînê me neman, ne Mekke, Mekka dewra Hezretî Muhammed e, ne Medîne, Medîna dewra Hezretî Muhammed e. Em wê xweşiyê, wê rehetiyê, wê îxlasê em ne li Mekkê diwinin, ne jî li Medînê diwinin. Xweda Ezze ve Celle dînê Îslamê careke din di nav toplumê misilmana de rakê ser niga înşellah. Misilmanê ezîz emanete Rebbê Alemê Ezze ve Celle bin. Bimînin xêr û xweşiyê de ricake mij we heye ku we kê va bernama, va sohbeta heya dawiyê ku we temaşe kiriye se li bini binivîsînin, yazı bikin û înşellah ku hûn ji kê derê yaz dikine, ji kîjan memleketî yazı dikine se navî memleketî xwe jî yazı kin, ez meraq dikim, ez selamê xwe, hurmetê xwe, silav û nirêzê xwe ji we giya re dişînim, emanete Rebbê alemê bin înşellah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.